Xwe didomînin. Fermandarê Xesedê ji xelkê Efrînê re jî got, Hûn ê vegerin cî û wanên xwe, hûn ê vegerin Efrînê. Yanî serok şer'a ra em ew bûn. Ev tenê me çêbû ew gel wezîrê derve ê wezîrê Esad Şêbanî civîneke veş bi wan re hat çêkirin. Ê me lev dikir ku ew be yanî wisa agirbestekî giştî li hemî cephê şer. Çi li Dêrhafir dibe, çi li Seda Tişrîn dibe, çi li Şêx Meqsûd dibe ki waçaxê hîn ew hebû yanî belkî pirsgirêk hebûn, pirsgirêkê me ewlekarî hebûn. Em giştin wê ew ê wê biryarê ku ew çêbe yanî wisa agirbestekî giştî were çêkirin û ku hate îlankirin. Li Sûriyê hukmekî ê yanî ne navendî, mehellî yanî tê de em bêjin selahiyatê ê muhafazatan bîtir be. Ew yek bi rengî heye, nêzîkbûnekî bi rengî hevbeş heye. Me li ser şêwazê ku Qesedê, Hêzê Sûriya Demokratîk, tevlî Artêşa Sûriyeyê, Artêşa Sûriyeyê nuh bibe, me ser hev dikir şeklekî mebdeî. Lê belê hinek mijarê me yê muhîm hene ku yek ew e yanî em bêjin mafê Hêza Sûriya Demokratîk şervanê wê, kesê ku piştgirî jê re kirine, şehîdên ku tê de xwîn rijandine, hevalên ku tê de birîndar bûne, fermandarên wê, kesê ku tê de ked dane ku ji bo eva gişkî vala nere û cihekî xwe yê layiq tendirê cihê ji Sûriyê de bibîne. Ew mesela me esasî ye. Di civînê de jî yanî tekez hat kirin ku gerek veger were çêkir. Wekî min gotî yanî hinek belkî hinek sîsnayê emnî hebin mijarê ewlekarî de girêdayî. Belkî em nikarin destpêkê her kesî vegerin. Ji wekî va rojên pêşê me de wê xebatekî me ji bona ku em bi şêwazekî girseyî yanî xelkê me Efrînê ku vegerin cihê xwe were çêkirine. Em gerek organîze bikin. Û bi vê munasebetê ez dibêjim xelkê me jî gelê me Efrînê jî xwe ji vê re gerek amade bike. Tirkî kane rolekî erênî bilîze. Tirkî hebûna xwe yan bandora xwe li ser Sûriyê sa nikane înkar bike. Heye. Têde ye. Yanî bê Tirkî çareserî li Sûriyê nemumkîne werin çêkirin. Gelo ev hevdîtin hîna hene, danûstandin hene yan tune ne? Na, hevdîtin hene. Wek berê me çend cure dayê xwe kirin. Hevalê me ê wan hevdît dibînin. Navber me de ew qanawatê ê vekirî hene. Herî kêm yanî tiştekî ku ew cê ne nerazî ne ji me re dibêjin. Em nêrînê xwe ji wan re dibêjin û em hêvî dikin va demê pêş de va asta bilindtir bibe. Li Fransayê li bajarê Fransa Strasbourgê komploya nehê cotmeyê hat protestokirin. Li Fransa bajarê Strasbourgê girseye gel li qada Place Dupinê kom bû û heta bi Place Kleiber meşiya û komploya navnetewî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan şermezar kir. Li Place Kleiber mîtîng hat pêkanîn û piştî rêzgirtinê daxuyaniyek hevpar hat dayîn û wiha hat gotin, Komploya nehê cotmehê vîna azadiyê ya gelê Kurd kir armanc. Ev komploya korsanî bi plana hevpar ya hêzên navneteweyî hat pêkanîn. Gelê Kurd û Tevgera Azadiya Kurd bi pêşengiya Rêber Apo planên komploya korsanî pûç kirin. Di daxuyaniya hevpar de pêvajoya aştî û çareseriya civakî demokratîk wek gaveke dîrokî hate binavkirin û got, Ev pêngava ku bi însiyatîfa Rêber Apo hatiye destpêkirin ji bo Tirkiyê firsendek dîrokî ye. Ji bo serketina vê pêvajoya dîrokî jî pêwîst e aktorê sereke Rêber Apo azad bibe û dikaribe pêşengiyê bike. Di daxuyaniyê de bang li Raya Giştî ya Ewropa û saziyên Yekitiya Ewropayê jî hate kirin ku di vê pêvajoyê de bi berpirsyariya xwe ya aştî û demokrasiyê rabin. Meş bi çepik û dirûşmeyan bi dawî bû. Çalakiya nobetê ya Mexmûrê di roja 815an de ye. Çalakiya nobetê li Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî Mexmûrê di bîstê Tîrmeha 2023 de ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dest pê kiribû û 815 roj li pey xwe hiştin. Doh jî koma 159an bi merasîmekê li Saziya Malbatê Şehîdan a Wargehê bi Amadebûna gel nobet dewr girt. Piştî rêzgirtinê li ser navê koma 158an Dilşîn Kara axifî û got, Em tecrîta li ser Rêber Apo şermezar dikin, wê tekoşîna me bigihêje serketinê. Tecrîta ne hiqûqî ya li ser Rêber Apo jî dewam dike. Sekna li dijî komployê xwedî li Rêbertî derketine. Bila were zanîn ku komploger wê tu caran negihên armancê xwe. Em wek jin, cîwan û gel pergala Îmraliyê red dikin. Ji bo vê jî em bang li tevahî jin, cîwan û gelê xwe dikin ku xwedî li Rêber Apo derkevin û ji bo azadiya Rêbertî rabin ser piyan. Piştî axaftinê 150 nobeta 159an bi duruşmeyan çalakî dewir girt. Keşe Peker, Hewceye sererastkirinên qanûnî bên kirin û pêvajo di gotinê de nemîne. Bi pêşengiya Însiyatîfa Yekitiya Demokratîk ya Mêrdînê de Konferansa Gel, Bawerî û Pêkvejiyana Demokratîk ya li Mezopotamya ya li Mêrdînê hat pêkanîn. Nûnerên gelê Kurd, Ereb, Suryan, Ermen, Tirk, Mihelmî û baweriyên olên Misliman, Xiristiyan, Êzidî, Sunnî û Elewiyan di konferansê de amade bûn. Ji beşdarên kongreyê de keşeyê Dêra Protestan a Suryanî Enwer Peker têkildarî peyama peyamên di konferansê de ji Ajansa Mezopotamya ma re axifî û got, Ji bo çareseriyê divê li ser maseya aştiyê pirsgirêk were nîqaşkirin û raya giştî jî tevlî van nîqaşan bibe. Divê li ser pêkvejiyanê were nîqaşkirin û bersiva wê were dayîn. Jiyana nû jî divê li gorî wê were avakirin. Keşe Enver Peker got, Ji gotinên bêhtir pratîk girîng e. Divê gotin bibin qanûn û wekevî zimanên cuda bi qanûnan bên misogerkirin. Zimanê kurdî û yên din li meclîsê tên qedexekirin. Ev durûtî ye. Banga Birêz Abdullah Ocalan gelekî bi qîmet û dîrokî ye. Bi salan e li vî welatî şerê çekdarî hebû. PKK li ser banga Birêz Ocalan çek danîn. Ev gelekî bi qîmet e. Bi taybetî Bahçelî divê li gotinên xwe xwedî derkevin. Êdî berpirsiyariyeke mezin dikeve ser milê desthilatdarî û meclîsê. Divê Birêz Ocalan were azadkirin. Ev ger ev nebe wê her tiştek di gotinê de bimîne. Estûkiyan, Ocalan rêya pêkvejiyana mirovahiyê nîşan dide. Konferans bi navê Konferansa Gel, Bawerî û Pêkvejiyana Demokratîk a li Mezopotamya hat lidarxistin. Ji beşdarên ber ji beşdaran berpirsyarê rûpelan Ermenîkî ya rojnameya Agosê Pekrat Estûkyan têkildarî konferansê ji Mezopotamyayê re axivî. Estûkyan diyar kir ku tevlîbûna xurta konferansê bi tena serê xwe peyamek e û got, Nîşanî me dide ka ev meseleya li vê xakê xwedî wateyeke çiqasî kûr e. Lê li vir tevlîbûnek zêde heye. Xwedî derketina li hebûn û nasnameya xwe ev berdêl bi xwe re anî. Lewma aştiya li vir ji ya her derê bi bêhtir pêwîst e. Em li vir dibînin ka terora dewletê çi bi serê xelkê sivîl tîne. Lewma ev pêwîstiyeke şênber a aştî bi qasî nan, av û hewayê lazim e. Estûkiyan got ku Rêber Abdullah Ocalan hêj niha jî li Tirkiyê bi fikarên xwe yên nayên nirxandin û ev tişt anî ziman. Lewma hê jî dibêjin serokê terorê. Heta dem heta dema em ji wî îdeologê mezin, wî zanyarê siyasetê yê mezin re dibêjin birêz wê demê jî pir ceza dikin. Birêz Abdullah Ocalan teşeyeke nû dide normên zanista siyasetê ya rojane. Estûkiyan axaftina xwe wiha domand, Divê mirovên ne li gorî nasnameyên wan lê li gorî gotinên wan bên nirxandin. Dema neviyê min pirsa dema ev dihatin jîn te çi kir pirsî, wê demê divê ez bikarim bersiva wî bidim. Pikanê kongreya xwe ya şeşan li dar xist. Yanzdehê Cotmehê roja Şemiyê li bajarê Grovenbroxê yê Elmanyayê kongre hat lidarxistin. Ji Danîmarka, Swêd, Norveç, Elmanya, Hollanda, Swîsre û Kanadayê delege beşdarî kongreyê bûn. Kongre saet sêzdehan de ji bo bîranîna şehîdan dest pê kir û bi deqeyek rêzgirtinê hat destpêkirin. Piştre dîwan hat hilbijartin. Hevserokê KNK'ê Ahmet Karamusî beşdarî kongreyê bû. Piştre mêvan axifîn û peyamên nivîskî yên hatin şandin hatin xwendin û axaftin. Û Kurdê hebe, di vê qonaxê de wek bangawaziya Birêz Ocalan jî kiriye, gerek şer û mirov em çi destê tê çi tê di vê qonaxê civcî bikin. Ji. destê Ocalan em xurttir bikin da ku karibin ev danûstandin. Were pêşengiyên vî miletî bi her awayî kirin. Şopa şehîdê xwe de, şopa hevalê xwe de, şopa dost û hogirê xwe de em divê rol û rista xwe bileyzin û saziya me serkeve û nasnama me tune nebe, cor nebe. Em hem hene û em ê her jî hebin. Ji bo wê jî bi hemiya silav dikim, kongra me jî serkevtin. Pîroz dikim ser xêrê be. Rastî ji PKN'ê xebatekî girîng dimeşîne li diasporayê. Yanî Kurdên meriv qala Kurdên Anatoliya Navîn bike em bêjin 80% Kurdên Anatoliya Navîn belkî li wan dera bi taybetî jî hin bajaran mesela. Bajarên wek Enqereyê ê Konyayê pir kes berê xwe dane Ewropayê diasporayê. Ji bo wê rêxistinek pêwîst e. Dokumentera Vejîna Kurd wê bi beşa 28an bi mijara fîşeka destpêkê fînala sezona yekemîn bike. Di beşa fînalê ya dokumentera Vejîna Kurd de wê gavên fermandarê mezin yê pêngava 15 Tebaxa 1984 an Mahsûm Korkmaz Egît bê şopandin. Wê bûyerên wê demê bên nîşandan û bandora çalakiya mezin ya li çar beşên Kurdistanê bê nîşandan. Dokumanter piştî navberekê wê di sezona duyemîn de ji pêvajoya ji pêngava 15 Tebaxê heta bi komploya navneteweyî ya 15 Sibatê bi navê Vejîna Duyemîn careke din li ser ekranên Stêrk TV û Medya Haber TV bê weşandin. Me plan kir ku serdagirtin saet 21ê dest pê bike. Çalakî wê saetekê berdewam bikira. Pênc grûba hazirî hatin kirin, keşif hat kirin. Ev amaca me qarşî hemberî 12 Îlonê ye. İskenderunlu grubu ve birliği ve Eruh Birliği belirlenen günde eylem yaptılar. Hevalê Egîd bi xwe bizat ser bî. Hemamî ero bi dest xwe xistin. Çek mekî wê derê jî hemû wergirtin. Heval ketin bajêr çûn anons kirin di camiyê de. Û bi germayî me propaganda kir, pişt re me BBC vekir, wan guda kir, wan bi zilxit wisa ew me got xera li vê derê şoreş pêk hat artık yani wisa bû. Tüm cezaevi sarsıldı. O duvarlar gerçekten bir deprem gibi. Her tarafta halaylar, her tarafta sloganlar. Herkes gördüğü işkenceyi, çektiği acıyı, her şeyi unuttu. Ve anlamlandı. Di wir de sempatîkek di nav gelê me yê Başûr çêdibe. Esas kitleselleşme gerçekten 84 15 Ağustos sonrası çok daha hız kazandı, çok daha kapsamlı bir biçimde gelişti. Tahmin edilenin çok da ötesinde etkiler yarattığı açığa çıkıyordu. Êdî ne tenê weke alî bîrdozî di rojeva rewşenbîr û xwendevana de bû. Êdî bi şerê çekdarî ket rojeva civakê jî. 72 saet midet. O 72 saet hîn jî dom dikine yanî. Orada mühim olan kurşunun kendisi değil, kurşuna yön veren düşünce, anlayış, hazırlık, emek, sorumluluktur. Kurşun bu nedenle bu kadar etkili oldu ve daha da etkili olmaya devam edecek. YRJ rojnamevan Dilîşan Îbîş û Hogir Muhammed bi bîr anî. Yekitiya Ragandina Jin YRJ bi boneya salvegera heştan a şehadeta nûçegihanên Ajansa Nûçeyan a Hawarê Dilîşan Îbîş û Hogir Muhammed bi daxuyaniyekê bi bîr anî. Daxuyanî bi vî rengî ye. Mîna vê rojê di sala 2007an de terorîstan hewl dan dengê heqîqetê vemirînin. Lê xwîna her du şehîdan di meşa ragandina azad de bû ronahiyek ku nayê vemirandin. Dilîşan dengê jina berxwedêr bû. Helwesteke siyasî ya zelal û israra ku jin di xeta pêşin ên berxwedanê de nîşan dabû bû. Dilîşan kameraya xwe wekî çekekê li hemberî tarîtiyê rakir û dengê wê mîna sîleyekê li hemberî pergalên çewisandina deng û gotina jina azad bû. Em di Yekitiya Ragandina Jin YRJ de bi vê boneyê diyar dikin ku dengê jinên rojnamevan yek ji stûnên şoreşa civakî ya Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Fedakariya Dilîşan û Hogir û tevahiya şehîdan gotina azad de pusuleya me ya ber bi ragihandina jin a berxwedêr vedibe. Di dawîn Di dawî de em soza xwe nû dikin ku em riya Dilîşan bidomînin û bi gotina azad û helwesta wêrek mîrateya xwe biparêzin. Rojnamevanê ku agahî jê nehate girtin li kêleka rê bi rengekî eşkencekirî hat dîtin. Rojnamevan û derhênerê dokumentera Hakan Tosun ku ji şeva dehê cotmehê ve agahî jê nedihate girtin, li Stenbolê li kêleka rê ku hatibû dîtin êşkence lê hatiye kirin û xwîn çûye ser mêjiyê wî. Rojnamevan Tosun ji aliyê kes yan jî kesê nenas ve hatibû revandin. Tosun ji ser hişê xwe çûbû û rakirin nexweşxaya Nexweşxaneya Başakşehîrê û di beşa lezgîn de tê dermankirin. Hakan Tosun di sala 1975 an ji dayik bûye, ji salên nodî û vir ve li sektora medyayê de dixebite. Li gundewarê Humusê ciwanek hat kuştin, du kes jî birîndar bûn. Hat ragandin ku komeke çekdar danê sibehê di bi niyeta diziyê êrişî mala Adil Hesen ku bi navê Ebû Silêman tê naskirin kirin. Dema ku endamên malbatê hebil dan rê li çekdaran bigirin, çekdaran gule lê barand û di encamê de Hemze El Hisên 17 salî xwendekarekî dibistana navîn bû hat kuştin. Birayê wî û bavê wî jî giranî birîndar bû. Birîndar ji bo dermankirinê rakirin nexweşxaneya bajêr. Beriya civîna Xezayê sê dîplomatên Qeterê li Misirê mirin. Sefîrê Qeterê li Qahîreyê ragihand ku beriya civîna Xezayê ku wê li bajarê Şarm El Şêx a Misirê bê lidarxistin, sê dîplomatên Qeterî di qezayeke trafîkê de mirin. Wezareta Karê Derve ya Qeterê ragihand ku di qezayê de du dîplomatên din jî birîndar bûne. Civîna Aştiyê ya Xezayê wê rewja Duşemê li heman bajarî bi serkêşiya Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serokê Misirê Ebdul Fetah El Sîsî were lidarxistin. Tê payîn ku serokên ji zêdetirî 20 welatan ku nav de Fransa û Brîtanya jî hene wê beşdarî civînê bibin. Di civînê de wê ji bo aştiyeke mayînde nîqaş bên kirin. Îsraîl xwe amade dike ku tunelên Hamasê yên li Xezayê îmha bike. Wezîrê Parastinê yê Îsraîlê Îsraîl Katz roja Yekşemê daxuyanîk da û got, Piştî pêvajoya radestkirina dîlgirtiyan wezîfeya herî mezin ya Îsraîlê ew e ku tunelên terorê yên li Xezayê tune bike. Katz got ku li binê şerîda Xezayê toreke berfireh a tunelan heye. Baskê leşkerî yê Hamasê van tunelan bi kar tîne. Artêşa Îsraîlê jî amadekariyan ji bo tunekirina van tunelan dike. Artêşa Îsraîlê jî ragihand ku di şerê zêdeyî du salan de beşek ji van tunelan hatine îmhakirin. Endamê Buroya Siyasî ya Hamasê Hosam Badran jî roja Şemiyê daxuyaniyek da û got bêçekbûna Hamasê ya bi temamî nabe. Guhdarên hêja nûçeyên me ev xwestbûn heta careke din bimînin xweşiyê de dem baş.